Li Tirkiye Partiya Desthilatdar AK Parti ku li Bakurê Kurdistanê rikeberê herî bihêziyê li hemberî HDP tê dîtin, di hilbijartinê herêmî de ku sûhiyekî adarî hatin li darxistin, li gorî encamên nefermî li Bakurê Kurdistanê bajarên weke Mûş, Bitlis, Agrê, Şirnax ku di destê HDP de bûn bi dest xistin. Bi van encaman Serokkomarê Tirkiye Erdogan di axaftinên xwe yên Stenbol û Enqereyê de pêşî spasiya Kurdan kir. Ji ber vê çendî egera guhertina siyaseta desthilata Tirkiyeyê ya li hemberî Kurdan jî di rojava Tirkiyeyê de ye. Lêbelê li gorî hem pisporan heta ku AK Parti hevkariya xwe ya bi partiya netewperest MHP ve qut neke, ji bo Kurdan guherînek xuya neke. û egerek zêdeyek ku ji ber encamên bajarên mezin yên Tirkiyeyê, zext û fişara li ser Kurdan zêdetir bibe. همه زخت و زورین دولتی لسر کردان هبی او هلبجارتنک دموکراتیک لکردستانی نهاته کرن از خود بیجم پشت وی هلبجارتنی اردوغان بزر کرنا خیال روجاوای ترکیه لستانبول انقره دی تلافیاوی وها چیکت زخت و زورین سر کردان از خود بیجم دی زیده تر کت او پروپاگاندایک دیسا وها دیکت دی بیجیتن یعنی ام شرکی دانه جبر به هندی مبذر نکریه. Bi boçûna hem pisporên siyaseta navxweyî jî bi encamên hilbijartinan niha pêşiya desthilata hê du rê hene û piştî encamên fermiyên hilbijartinan dê zelal bibe ku deshilat dê rêyeke çawa bide pêşiya xwe. HDP'nin büyük şehirlerde aday... Stratejiya HDP ya li bajarên mezin ji deshilatê dayê winda kirin. Îro şûnda li pêşiya AKP du rê hene. Yan dê kabîneya hikûmetê biguherîne û zimanê xwe yê tund ya li hemberî muxalefetê dê nerm bike. Yan jî dê zimanê xwe tundtir bike û destûrê nede ku şaredarî yan ji dest çûne karûbarên xwe bi rêk û pêk bike. Piştî hilbijartinan dê ev yek zelal bibe. Biya min deshilat dê zimanê xwe yê gevxwar biguherîne. Li gorî rêziknameya Lejneya Bilind a Hilbijartina Tirkiye piştî ku hilbijartin bi dawî dibin, di nava 7 û 10 rojan de encamên fermî di rojnameya fermî de tê ragihandin. û pispor dibêjin piştî encamên fermî li gel çareserkirina qeyrana aborî, hikûmeta heyî pêwîst e helbesta xwe ya li hemberî muxalif û Kurdan biguherîne. Vural Erîşmiş, Kurdistan 24, Enqere.